Cih û warên bêxweyî û bêxwedan min pir xemgîn dikin. Hema bêjin ji pey çûyîna xwediyên wan qey dilê min li wan deran çal dikin. Tê bîra min dema ku mala apê min ji dûrî serê wan koçî Îstenbola şewitî kiribûn, ez diçûm û min serê xwe dikuta pencera aşxana vik û vala dirêj dirêj lê dinêrt. Ji nişka ve li pêş çavê min rewş dihate guhertin, şêniyên malê vedigeriyan û dilê min qasekî be jî şad bû. Bajarê dîrokî û qedîm anî jî bi efsûna xwe min dikişîne nava heman xeyalan. Hûriyan hîmê wê avîtine, Urartuyan û dehan şaristaniyên din kevir dane ser keviran. Ji baweriyên pirxwedayî û yekxwedayî re malovanî kiriye. Anî wextekî wisa debdebe bûye ku her çiqas jê re gotine bajarê 1001 dêr jî lê agirgeh, dêr û mizgeft bi kêleka hevdu pê bûne. Lê mixabin li roja îrohîn ji bêxweyî û bêxwedaniyê ji vî bajarê 1001 dêrî niha bi tenê yek du parestgehên wek dêran mane. Di destê qedirnezanan de ji qedir de ketine. Bêqedirî, bêqederî û bêxweyîtiyê bi hev re dijîn. Agirgeh, dêr û mizgeft. Car caran kirê aniyê min digire, xirbên aniyê gazî min dikin. Diçim li qiraxa wan rûdinimê, xirbe tên ziman û çîrokên xwe ji min re dibêjin. Ya her xibarekî jî 1001 çîrokên wî hene. Ez dil heme ji we re ji wan çîrokên aniyê yekî parî vebikim. Ji min re jî freskên dêra Tîgran Honens parî vekiribûn. Di wan freskan de du çîrokên cuda hene ku qederê ew gihandine hev. Çîroka Gregorê Berxwedêr û çîroka Hrîpsîmaya Bedew. Ji 300 salî di pey Îsa re jî li ser vê axê Xiristiyanî qedexe ye û bi destên desthilatdaran bawermendên wê bi ezab û kuştinê re rû bi rû ne. Li wê demê Dîrdatê ku perwerda xwe ji Romayê girtiye, qiralê vê herêmê ye. Gregorê hemsal û hevalê wî jî perwerda xwe li Qeyseriya îrohîn digire. Li wir Xiristiyaniyê nas dike û jê bawer dike. Di dawiyê de jî dibe ezîz. Ji pey perwerda xwe vedigere welatê xwe. Qiral Dirdat û hemwelatiyên wî pagan in. Dirdat ji xwedawenda Anahîtayê re qurbanê ser jê dike û Gregor jî dawet dike. Lê Gregor naxwaze beşdar be. Dirdat dema ku sirra Gregor hîn dibe, har dibe, îşkence lê dike û li bintara çiyayê Girîdaxê wî davêje bîrekê û ji bîr dike. Em niha kê xeber din? Em Hrîpsîmayê xeber din. 13 sal di pey vê bûyerê re li Romayê pêkutiyên ser Xirîstiyaniyan wisa zêde dibin ku êdî derfetên baweriya xwe bijîn namîne. Hrîpsîme, Gayene û 37 Ezîze ji wir direvin û tênê welatê Dirdat. Hrîpsîme pir bedew bûye. Çavê kê ku pê dikeve hişê wan tevlî hev dibe. Jin jê hesûdiya dikin, mêr sermest dibin. Pir nakşîne bedewiya wê berguhê Dîrdat jî dikeve. Dîrdat ji bo nasînê gazî dike lê çavê xwe jê hilnade. Dilê wî bi dîtinekê têr nabe. Çend caran disa bi mena şêwirandinê dawet dike lê dema ku dawet dike li hember wê bedewiyê zimanê wî lal dibe û heyran heyran temaşe dike. Şerm dike ku ji ber bedewiya wê xeber de. Êdî wisa dibe roja Xwedê ye ku Hrîpsîmayê nebîne bêhedûr e. Dixwaze pê re bizewice û bila Hrîpsîme tim li qesra wî be. li gel wî be. Bi berdêla bedewiya wê hemû bedewiyên dinyayê dibexşînê, lê Hêrpsîmeyê nefsa xwe kor kiriye. Bedewî û bedewiyan dest şuştiye. Dibêje na. Xastek û hemû bexşandinên Dîrdat şûnva dike. Dîrdat ji bo Hîrpsîmeyê bîne rê xwe davêje ber bextê Gayanayê. Gayanê jî li hemberî vê zewacê ye û jê re alîkariyê nake. Serda jî şîretan dide Hîrpsîmayê, dibêje, Nebî nebî fikra xwe diguherînî, ji bîr neke, tu Ezîze yî. Demekê şûnda welatî ku dibîsin Hîrpsîmeyê daxwaza Dîrdat şûnva kiriye, qirfê xwe lê dikin. Dîrdat ji hêrsana pêşiyê zimanê Gayanayê jê dike û hêrsa wî danayne bi fermanekê Hrîpsîmayê, Gayaneyê û 37 jinên Ezîze qetil dike. Û cinazên wan ji bo ku rewêl bixwin davêje çolê. Cinaze neh rojan li çolê dimînin. Lê ne xerab dibin ne jî rewêl nêzîk dibin. Evdê wî fermana wî pêk anîne lê gur, mişk û mer fermana wî nas nakin. Dîrdat li hember vê mucîzeyê hişê xwe hildide, dîn dibe. Ji ronahiyê ditirse, li vê carê di odeyeke tarî de xwe heps dike. Naxwaze kes wî bibîne. Ji tirsana û şermana newêre derkeve derva. Çermê wî qalin dibe û li dûr re hir dişe. Di hemû laşê wî de pirç dertên, xil û xwar dibe, çalepîka dimeşe. Neynik û diranên wî reş dibin û xwe heywan dihesibîne. Hekîm û serbazên ku ji bo çareyê tên dibînin û tiştek ji destê wan nayê, ji bo rewşa wî Tu kesî re nebêjin bê sûc û bê guneh tên kuştin. Şevekê xwişka Dirdat di xewna xwe de Gregorê ku birê wê avîtibûye bîrê dibîne. Di xewnê de Gregor Dirdat pak dike. Lê ew Gregorê ku 13 sal berê avîtine bîrekê ka gelo dijî? Bi bêhevî direvin diçin ser bîra ku Gregor avîtibûnê. Lê mêze dikin erê. Ji pey 13 salan jî Gregor hê dijî. Jineke pîre xizan bi dizîka nîn û avê davêje binê bîrê û wî xwedî dike. Rehma dilê Gregor pir e. Bi rik tevnagere. Bi sebir Dîrdat re eleqeder dibe, nerindî û nezaniyên wî jê dide fehmkirin. Dîrdat tovbe dike û ji mirovan bexşandinê dixwaze, demekê şûnda tê ser hemdê xwe.